Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Xwişk û birayên ezîz, ev dersa me ya hejdehê ye ji Munebbîhata Îbnê Hecerê Esqelanî. Navê kitêbê tam çi ye? Munebbîhat alel îstidadî li yewmil mead. Navê nivîskarê me, muellifê me jî Şihabuddîn Ehmed bin Elî El Esqelanî El Misrî El Şafiî ye. Em guhabî rûperê sehîfa sih û nehê, em ê ji dera mayîtê em ê dest pê bikî. Wa an Îbnî Ebbas radiyallahu anhuma. Ji Îbnû Ebbas hatiye neqilkirin, Xwedê ji wî bavê razî be, gotiye, Heqqun alel aqili en la yextare seb'en ala seb'in. Heq e li ser însanê aqil, li ser mirovê aqilmend tercîh tercîhkirina heft tişta ser heft tişta, tercîha heft tişta, heft tişta bigire ser heft tiştên de, yanî heft tişta bigire, heft tişta berde. El feqre alel ghina, tercîhkirina feqîriyê ser dewlemendiyê, yanî feqîrî ji dewlemendiyê çêtir e, dewlemendiya mû pê bi qirî, feqîrî ji wê dewlemendiya mû pê bi qirî çêtir e. We zille alel izzî, tercîhkirina zilletê ser izzetê, yanî ser tişt, yanî mû bila mû ne qewî be, bila mû zeîf be, bila mû ne qewiyê zalim be, bila mû yanî mezlûm be. We tewadu'a alel kibrê tercîhkirina jixweragirtina tewadu'ê ser kibrê, yanî bila mutewadih be, nefs biçûk be, ne mutekebir be. Wel cu'a ale şeb'i ale şeb'i bila birçî be, ne têr be. Tabî birçî ne ku welî mû yanî nekor be heyata xwe bidomîne, yanî birçîbîn ji têrbînê çêtir e. Wel ğemme ale surûrî Xem ji surûrê, ji keyfxweşiyê çêtir e. We dûne alel we dûne alel murtefi'î bila mû nifz be ne bilind be, ne dera bilind be. Bila meqamê mo yanî bila dereca mo nifz be ne bilind be. Wel mewte alel heyatî tercîha mirinê bikin li ser heyatê. Mirovê aqil lazim e vayên he tercîh bike ser yên de. Yanî mesûliyeta va tabî ne bi keyfa xwe bije ema ez ê ez ê zelîl bime. Yanî Xwedê ew tiştê welî yanî tiştê Xwedê kirî nesîbê wî pê qayîl be. Yanî mesûliyeta vayên he hinditir e ji mesûliyeta yên de. Her waya we dibêjî yanî. Babû Thumanî Ez Thumanî babê yanî bêşa tiştên 88. Qale Nebiyyu aleyhisselam, Pêxemberê Xweda aleyhisselam holî got ke, Themaniyetu eşyae la teşbe'u min themaniyete min themaniyetin. Heşt tişt hene ji heşt tişta têr nabin. Heşt tişt hene heşt tişt de têr nabin. El eynu minen nazarî. Çav lînêrînê têr nabe. Wel erdu minel matarî. Ers ji baranê têr nabe. Wel untha mine zekerî, jin ji mêra têr nabe. Takî mêr jî jina têr nabe. Yanî her du bi hev xweş in, her du hev baş in. Wel untha mine zekerî, jin ji mêra têr nabin, mêr jî jina têr nabin. Mana wê ew e. Wel alîmu minel ilmî, alim jî ji ilm têr nabe. Wessaîlu minel meseletî, kesê ku ji xwe re sualê dike, ji sualê têr nabe. Yanî kesê ku mana sualê, di manaya sualê hene xweş ku birên ezîz, mana ewil ew e ku mereqlî, mereqa wî heyî û vija pirsa dike, pî pirsa dikeve, da ku tiştê nû ji xwe re bigire, ew ji wê têr nabe, yan jî ew kesê ku ji xwe re yanî parsek ji xwe re digerî, va kolana dike ji xwe re digerî, niteke carna em bijî çend milyon dolar, çend hezar dolar ji mala we derdikevin, welê jî ji parsekiyê û ji xwe ji xwe re geranê têr nabin, sail jî ji meselê têr nabe. Wel herîsu minel cem'î, kesê ku kul bû, kesê ku çavbirçî ji dayîn hevê têr nabe. Wel behru minel maî, behr jî ji avê têr nabe. Yanî çi qop çi av û rû û nehir Biherikin behrê de dîsa jî tijî nabe. We naru minel hetabî agir jî dara têr nabe. We qale Ebu Bekr es-Siddiq radiyallahu anhu. Ji Ebu Bekr es-Siddiq radiyallahu anhu hûlî gotiye, Themaniyatu eşyae hunne zînetun li themaniyati eşya. Heşt tişt hene zînet in, xeml in ji bo her tişt de. Heşt tişt de. Heşt tişt hene xeml in ji bo heşt tişt de. El-efafu zînetul feqrî. Efaf yanî çavtêrî, çavtêrî û tenezulnekirina tişta heram, tişta ne heqê wî xemla feqîriyê ye. Hem feqîr be û hem jî çavê wî ne li keda ti kesê be û çavê wî têr be û tenezula tişta heram, tişta ne heqê wî neke, ev xemla feqîriyê ye. We şukru zînetu ni'metî, şukr xemla ni'metê ye. We sebru zînetul belaî, sebir xemla belayê ye. Sebir xemla musîbetê ye. Wel hilmu zînetul ilmî, hilm, helîmî yanî nermbûn û ne serhişkbîn, nermbûn zînetul ilmî xemla ilm e, xemla ilm e. Yanî mirov hem alim be û hem hem elîm be, hem alim be û hem jî helîm be. Hilma wî hebe, sebra wî hebe li hemberî xelkê, hemberî cahila, hemberî feqên wî, telebên wî, hilma wî hebe, ev xemla wî ilmê ye. We tezellulu zînetu teellumî, tezellul yanî tewaduh, nefsbiçûkbûyîn, zîneta, xemla telebetiyê ye. Mirovê telebe vêca mutewadi be, nefsbiçûk be û hemberî seydayê xwe, Muelmê xwe, ev jî xemlo wî ye. We kesretul bukaî zînetul xewfî, gelek girîn, yanî giriyê zêde ji bo bo zînetul xewfî xemla xofa Xwedê ye. Xemla xofa Xwedê girî ye. We terku we terkul minnetî zînetul îhsanî, terkkirina minnetê, Yanî mû minnetê mû minnetê neke. Mû minnetê li kesê neke, zînetul îhsanî xemla qenc qencîkirinê ye. Tu qencî kir yekê bikî, tu minnetê lî nekî. Tu tu minnetê lî nekî, tu nedî rûyê wî, ev jî xemla qencîkirinê ye. Wel xuşû'u zînetus selatî, xuşû yanî Xuşû zînetu selati xemla nimêjê ye. Xuşû çi ye? Yanî mû ji dilê xwe balî Xwedayê xwe be, girêdayî bi Xwedayê xwe ve be, welê mû mû bi rihê xwe xwe bidim mêja xwe, bi dil û ji dil û canê xwe xwe bidim nimêja xwe, ev jî nimêja ev jî xemla nimêjê ye. Ve qale Umer radiyallahu anhu, Îmam Umer radiyallahu anh gotiye, Men tereke fudûlel kelamî munihel hikmete. Kesê ku kelamê fuzûlî, ştexaliya fuzûlî, ştexaliya ne li cihê xwe de terk bike, ştexaliya zêde ne li cihê xwe de terk bike, munihel hikmete, Xwedê hikmetê bike nesîbê wî. Hikmet yanî ştexaliya li cihê xwe de, ştexaliya têrmana û ştexaliya yanî feydedar yê Xwedê bike nesîbê wî. We men tereke fudûle nezerî munihe xuşû'el qelbî. Kesê ku nezera fuzûlî, lênêrîna fuzûlî, welî çav li dera hel dera hel dera he ne li çavê wî nedigerî li dera hel dera he, lênêrîna Nazara lênêrîna fuzûlî terk bike, munihe xuşû'el qelbî. Xwedê xuşû'a qelbî bike nesîbê wî, yanî xofa xwe û hurmeta xwe yê bixin qelbê wî de. Ve men tereke fudûle te'amî munihe lezzetel îbadetî, kesê ku xorno zêde, xorno fuzûlî terk bike, Xwedê jî lezzeta îbaletê bike nesîbê wî. Ve men tereke fudûle dehikî, kesê ku kenê fuzûlî, kenê zêde terk bike, munihel heybete, Xwedê heybetê, yanî heybetê îhtiram û hurmeta însan, hurmeta wî bixil dilê însana de, Xwedê heybetê bixe nesîbê wî. Ve men terekel mîzahe munihel munihel behae, kesê ku mîzahê, mîzah yanî heneka, tenaza, henek û tenazê zêde terk bike, munihel behae, ew ê bi qîmetdar be li çavê însana de. Yanî kesê ku gelê henek henekçî be, gelekî henekger be, tenazûk gelek tenazûka bike, ew li çavê însana ji çavê însana de didikeve. Ve men tereke hubbed dunya, kesê ku muhebbeta dinyayê terk bike, munihe hubbel axiretî, Xwedê ye muhebbeta axiretê, hejîkirina axiretê bixe dilê wî de. Ve men terekel îştixale bi uyûbî xeyrîhî, kesê ku terk bike meşxûlbûna bi eybê xelkê, yanî bi eybê xelkê ve ne mijûl be, bi eybê xwe ve mijûl be, filan kes hûliye êha hûliye, yanî bi eybê xelkê ve ne mijûl be, terk bike vêya hev, eybê xwe mijûl be, munihe el îslahe bi uyûbî nefsîhî, Xwedê ye Islahkirina eybê nefsê wî bike nesîbê wî. Ew ê eybê nefsê xwe islah bike. Yê eybê nebe eybê nefsê xwe, eyb û qusûrê nefsa xwe jê bibe. ومن ترك التجسس في كيفية الله تعالى منح البراءة من النفاق Kesê ku terk bike tecessusal keyfiyeta Xwedê de ku Xwedê çawa ne, ku Xwedê çawa ne. Mesela em bijî weke insan e, haşa weke tiştek mexlûqek dî ye filan li keyfiyeta Xwedê de ku çawabûna ku Xwedê çawa ne, çawabûna Xwedê de tecessusê meraqê terk bike, munihel beraete minel nifaq, Xwedê beraetê ji nîfaqê bike nesîbê wî. Ew ê berî bibe ji nîfaqê, ji munafiqiyê, ji dirûtiyê, ji îmana zeîf. Wa an Uthman radiyallahu anhu, ji Îmamê Usman radiyallahu anhu hatiye neqilkirin, ennehu qale hûlî gotiye, Elamatul arifîne thamaniyetû eşyae, Elametê arifa ew ê ku xwedênasê spehî, spehî xwedênas heşt tişt in. Elametê arifa heşt tişt in. Qelbuhu me'el xewfi we'r-reca'i. Qelbê wî digel xewf û recayê ye. Yanî qelbê wî de hem xofa Xwedê heye hem jî umîd heye bal rehma Xwedê va. Hem ji Xwedê ditirsî hem jî hûvî dike bal rehma wî va. Hûviya wî heye bal rehma Xwedê va. Qelbê wî digel xof û reca ye. We lîsanuhu me'el hemdî we senaî, zimanê wî digel hemd û senayê ye. Yanî hemd û sena Rabbê xwe dike zimanê wî. We eynahu me'el heyaî wel bukaî, çavê wî de hem heya heye, yanî fêhêtiya ji Xwedê û hem jî buka heye, hem jî girî heye, yanî ji xofa Xwedê, ji tirsa Xwedê re digirî. Hem heya heye ji Xwedê fêhê dike û hem jî buka heye, yanî ji Xwedê re, ji xofa Xwedê re digirî. We îradetuhu me'a terki we ridaî, îrada wî digel terk û ridayê ye. Yanî îradaî, îrada wî me'a terkî we ridaî. Yanî terkkirina tişta Xwedê jî ne razî û razîbûna bi tişta Xwedê dayî wî. Yanî tişta Xwedê men'a wî jî kirî terk dike û tişta Xwedê dayî wî pê razî ye. Îrada wî jî digel vê ye. Yanî ne ne demek e, mena wê çi ye? Yanî terke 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 dunya we telebe rida mewlahu. Yanî terkkirina dinyayê û pêketina riza riza Mewlayê xwe, Rebbê xwe. Wa an Elî radiyallahu anhu, ji Îmam Elî hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, gotiye, La xeyre fî salatin la xuşû'a fîha. Ew nimêja bêrûh, yanî xuşû tê de tune, rûha yanî rûhê nimêjê îxlas e, xuşû e û tefekkur e, yanî el huzûra kê de me, yanî ew şuûr e, şuûr û xuşû û tefekkur û îxlas e, ew nimêja bê xuşû xêr tê de nînin e. Wela xeyre fî sewmin lem tîna'a fîhî anil lexwî xêr li wê rojiyê de tinîne, ew e ku xwe xwejêvedana lexwê tine be. Lexw tişta ştexaliya betal, ştexaliya pîç, hereketên pîç û betal, yanî ne yanî wî eleqedar nekin, hereket û ştexaliyên lexw, yanî yê pîç, yê betal, yê bêfeyde xwe jî venede, Xêr li wê rojiyê de tinîne. Ew ê ku rojîgir lazim e xwe ji lexwê, ştexaliya pîç û hereketên pîç bê feyde vede. Heta xêr li wê rojiya wî de hebe. Wela xeyre fî qiraetin la tedebure fîha, Xêr li wê xwendinê de tinîne, tefekur tê de tine. Ew xwendina ku bê tefekur, xêr li wê xwendinê de tinîne. Wela xeyre fî ilmin la wera'a fîhî, Xêr li wê ilmê de tinîne ku Li wê ilmê de tinîne ku teqwa tê de tine be, were' yanî xwe vedana ji heramî tê de tine be, xêr li wê ilmê de tinîne. Wela xeyre fî malin la sexawete fî, xêr li wî malê de tinîne, tinîne comerdî tê de tine be, sexawet, sexawet, comerdî û merdîtî tê de tine, xêr li wî malê de tinîne. Wela xeyre fî uxuwetin la hifza fîha, xêr li wê dost û biratiyê de tinîne, Xêr wê dost û biratiyê de tinîne la hafza fîha veca neyê muhafze kirin, neyê dûm neyê dûm kirin, neyê dûm kirin, dewam neke. Yanî midetê ke bije tu dostê min î, piştî hingê dev jê berde. Xêr wê dostiyetiyê de tinîne, dewam dewam jê re tine. Ew dostîtiya dewam jê re tine, mû muhafza wê neke, Xêr li wê dostîtiya wê dost û biratiyê de tinîne. Wela xeyre fî ni'metin la beqa'a leha, xêr li wê ni'metê de tinîne ew e ku beqa jê re tine, yanî dûman dûmî jê re tine. Yanî ni'met e, geçici ye, muweqet e, xêr li wê ni'metê de tinîne. Wela xeyre fî duain la îxlasa fîhî, xêr li wê duayê de tinîne ku îxlas tê de tine. Ew dua û bê duaa bê îxlas, bê samîmiyet ne ji bo Xwedê, xêr li wê duayê de tinîne. Babu Tusaî behsa bêşa Tusaî tiştê neh û neh. Bêşa tiştê neh û neh. قال النبي صلى الله عليه وسلم Pêxemberê Xweda aleyhi selam hûlî got, Ewha Allahu Teala îla Musa ibn Imran fi Tewratî. Rabbil Alemîn wehy re kir Musayê kurê Imran re, Musa pêxember re li Tewratê da hûlî. Enne ummehatil xetaya thalathatun gotiye maka xeta, maka gunha sê tişt in. Maka, serkaniya, dayika, xetaya, gunha sê tişt in, El-kibru wel-hesedu wel-hirsu. Kibir, yanî kibir xwe ser xelkê re bibîne, hesed, bêjîberî we hirs, çavbirçîtî û kulp. Feneşe'e minha sittetun. Ji bo her sê tişt de dijî şeş derketine. Şeş tişta ji bo daye der. Şeş tişta ji bo her sê tişta jî daye der, neş'et kirine. Şeş tişt de ji bo her sê tişta neş'et kirine. Fesirne tis'eten. Bîn deh, bîn neh. Yanî sisê makin û şeş jî fehkowê ne. Ji bo dane der, ji bo her sê ku dane der, eve bîn neh. Fesittetu ew şeş jî eşşebe'u têrbîn. Yanî her wextê her wextê têr bi têr têrxwarin teba şeba yanî zêdexwarin we newmu xewa zêde we rahetu rehetiya tembeliya zêde tembelî we hubul emwalî hubba malê dinê we hubbu senaî muhebbeta medhu senayê yanî xel medhu senayê wî bike muhebbeta vê wel wel mehmedet wel mehmedetî yanî sena û hemd hemd yanî medhu senayê heş medhu senayê bike we hubbu riyasetî muhebbeta serokatiyê muhebbeta serokatiyê bije her ez serok bim her ez reîs bim. Xwişk û birayên ezîz bila li vê de bisekine heta dersekî ya me ya din bimînin xêr û xweşiyê de.